Me wê ji Cinêfê li gel me be Safwan Ekkaş endamê komîteya endamê komîteya nivîsandina destûra Sûrî li gel min e. Birêz Ekkaş xêr hatî. Dixwazim vê bizanibim îro duh dest pê kir îro berdewam bû. Di van di rojan de çi hate gotûbêjkirin gihîştin ti encameke seretayî ya destpêkê li ser hinek xalan? نعم مساء الخير اولا كل عام وانتم بخير Cejna we pîroz be. أنا وشركائنا في الوطن Ji hevbeşên me yên niştiman وأيضا كل عام وأنتم بخير لجميع الأمهات Cejna we pîroz be û cejna hemû dêyên Sûrî jî pîroz be û bi taybetî dêyên şehîdan bi bi rastî civînên destûrî duh varê dest pê kirin û amadekarî berî wê bi rojekê hate kirin. Ango bi duh na pêr îro roja duyem ji civînan birêve çû duh di civîna yekem de prensîpeke destûrî ji aliyê şanda opozisyona Sûriyê ve hate pêşkêşkirin. Endamên şanda opozisyonê ew prensîp pêşkêş kirin. Prensîp jî derbarê bingehîn destûrî bû hikûmraniyê. Her wiha guhdarî li têbînî û têbîniyên ku hatin pêşkêşkirin guhdarî lê hate kirin. Bi awayekî asayî li wê pêşkêşkirinê hate temaşekirin û nerîn li gorî nerîn û rexne û têbîniyên ku hatin pêşkêşkirin bi awayekî ku hate pêşkêşkirin lê îro civaka şanda civaka sivîl şanda Civaka sivîl jî prensîpeke destûrî pêşkêş kir girêdayî nasnameya dewletê kir. Ew jî me ji aliyê xwe ve têbînî û rexneyên xwe li ser pêşniyara şanda civaka sivîl da. Derbarê wê prensîpa ku pêşkêş kir, ew jî bi xwe wê li wan têbîniyan temaşe bikin. Eger pêkan be guhertinê di projeya xwe de bikin careke din li gorî wê Li ser nasnameya dewletê birêz Sefwan, li ser nasnameya dewletê, li ser nasnameya dewletê, hewiyet dewletê dibêjî, çi çi tê gotûbêjkirin? Yanî nerîna we çi ye, nerîna Neteweyên Yekbûyî çi ye, nerîna hikûmetê çi ye li ser vê mijarê? Belê, belê. Bi giştî aliyê ku ew prensîp pêşkêş kir, fokusê li ser wê yekê dike ku nasnameya erebî ji dewletê re hebe ku nasnameya erebî be lê em dibêjin ku ew nasname dikare hemû pêkhateyan li xwe bigire û derbirîna hemû pêkhateyên Sûrî bike. Wiha dibêje. Lê ême jî ji aliyê xwe ve Em dibînin ku berevajî wê yekê em dibînin. Em tekeziyê li ser hebûna nasnameya erebî ji dewletê re dikin. Lê pêkhateyên din jî hene di hundirê Sûriyê de li vî welatî dijîn. Pêwîst e ku ew jî li ber çavan bêne girtin ew pêkhateyên din ji aliyê çand û rewşenbîriyê ve û ji aliyê gelek pirsên din ve. Pisporî di vî warî de girêdayî çand û rewşenbîriyê ye, pêwîst e ku fokus li ser wê bê kirin. Helbet ême di nav şanda me de kesek ji hevalê me ku ew jî mamoste birêz Kamîran Haco ye û birayên me yên Kurd hene, ew jî hevkarekî Dizane biaxive, kesekî şareza ye û dikare kesê beramber xwe bide têgihiştin di mijaran de. Ême jî em ji aliyê xwe ve hemû piştgiriya vê yekê dikin derbarê hemerengî û pirrengiya pêkhateyan. Ku pêwîst e destûr vê yekê li xwe bigire ku vê hemarengiyê li xwe bigire û piştgiriya wê bike û xurtbûnê bide û Berê di van şeş gerên derbasbûyî de tu zanî yanî Pederson jî eşkere got ku ew bêhêvî bû ti encam jê derneketin. 25 mehê ev gera heftem civîna wê bi dawî dibe. Dibe ku hûn li ser hinek xalan bigihên hev heta dawiya civînan? Belê, ez guman dikim ev gera han wê ne cuda be ji gerên çûyî, kêşeya me ya sereke ew e ku aliyek heye, Ew jî aliyê bijardeya kandîdên hikûmetê, şanda hikûmetê ne amade ne bi awayekî cidî têkevin vê proseyê. Ji ber vê yekê em ê nikaribin bigihêjin pêşkeftinekê di vî warî de lê em ji aliyê xwe ve Tevî ku ew alî, tevî ku em niha nikaribin ti pêşketinê bi dest bînin lê her em ê rijd bin li ser vê proseyê, proseya siyasî. Rast e ew beşek e ji proseya siyasî, ew jî proseya ku Cinêv li gorî biryara Encumena Asayîşê ya Navdewletî ya 2254 e lê ew ev prose beşekî mezin e jê. Û em dest jê bernadin û em bêhêvî cî nabin û her em ê pê babend pabend bin tevî ku rewşên objekt û dewrûberê jî ne alîkar bin ku ji bo ku em bihêlin aliyê din beşdar bibe bi awayekî Aliyê we çawa ye birêz Akaş yanî meselen aliyê opozîsyon yanî aliyê hikûmetê jî dibêje opozîsyon ne cidî ye ji ber ku dema opozîsyon tê civînên Cinêfê ne serbixwe ye. Hinek talîmatan, biryaran ji hinek aliyên din distîne. Yanî hikûmet jî opozîsyonê bi vê yekê tewambar dike. Helbet ev gotin ne rast e, bi derbekê re ne rast e. Em li civînên xwe rûdinin, dicivin û em di wê dema civînê de biryarên xwe distînin û gotûbêjê li ser dikin û em hest dikin ku ji ber wê yekê em hest dikin ku em xurt in ku em dikarin berdewam destpêşxeriyan pêşkêş bikin û guhertin û serrastkirinan jî bikin. Lê êwan her dem li bende biryar û zanyariyên Şamê ne ji navendê ji wan re bên. Lê Yani tu dibêjî wê hîn çend gerên din hebin. Meselen îro gera heftem e li gor ku min ji te fêm kir hûn zêde ne bihêvîne ji vê gera heftem ya danûstandinên komîteya destûrê. Dibe ku hîn gelek gerên din jî hebin heta ku hûn li hev bikin. Ez nikarim te hejmarekê bidim ji bo ger û xulên ku wê bêne encamdan, lê bi her hawî di destê me de tiştekî bêhêviyê li cem me tune nabe û rê ji me re nayê dan jî ku em bêhêvî bibin, em ê her bi hêvî bimînin. Her em ê pabendî hêviyê bin û ê baweriya me hebe derbarê vê proseyê. Gelekî spas Sefwan Akaş, endamê Komîteya Nivîsandina Destûra Sûriyê ji Swîsera bajarê Cunêfê.